Rojnamevan û akademisyenên Tirkiye di civîneka zanistî da hatin bahev, naverok û xebatkarên medya Tirkiye nîrxandin. Di vê sempozyumê da hate gotin ku medya Tirkiye sedan not di destê Partiya Geçepêdan û Dadê da ye. Hema ji sala 2017 heta niha saziye ku rojnamevan têda dixebitin, tên girtin û bi girseyî ji kar tên avêtin. Ji darbeya 15 tîrmeyê vir ve rewşa awarte hatibû ragihandin û ji kar derxistin zêdetir bûye. Tevî ji pêvajoya darbeyê 2 sal derbas bû, ji sedema krîza aborî û nebaş rêveberiya siyasî, rojnamevan zêdetir rastlîpirsgirêkan tên. Utku Uraz Aydın li Stenbolê zanîngeha Marmayê da beşa ragihandinê da akademisyen bû û ji kar hate avêtin. Aydın di vê sempozyumê da li ser medya ku di bin perê siyasetê de rawestiya û nêrînê xwe wiha diyar kir. Türkiye medyası en son Medya Tirkiye ku piştî demroren medya dogan kiriye sedema not sedê ji medya Tirkiye keftiye bin desalata siyasî da. Ez niha dikarim bêjim medya li bin destê kontrola hikûmetê da ye. Hindek televîzyon û rojname yekser ji aliyê şêwirmendên desalatê têne pirêvebirin, wekû Sabah û Yenî Şefaq. Yên din bi awayekî nerastexû bin destê hedesalata hikûmetê da ye, wekû Hurriyet û Milliyet. Li Tirkiye hejmareka biçûka rojnameyan rikeber mayne û dikarim bêjim hejmara firûtina wan gelek kêm e. Li gorî hin lêkûlanan jî tê diyarkirin ku li Tirkiye medya zêdetir di bin perê siyasetê de ye. Gava desthilatdarî dest digorîne medya jî li pey desthilatiyê ve diçe. Sempozyuma ku bi navê ji sala 1980 heta roja me medyaya AKP û ketkarên medyayê hate çêkirin da him ev babet him jî têkiliyê medyayê û desthilatiyê bi her alî ve hate gotûbêjkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkare.